Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Îsmaîl Reşîd, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Birêz Îsmaîl dembaş, spas ji bo beşdarbûna te. Hevpeymaniya Navdewletî hêzên xwe diçîne Rojavayê Kurdistanê. Rûsya hebûna xwe ya leşkerî bihêz dike. Rejîma Sûriyê ketiye amadebaşiyê, herwiha Tirkiye di amadebaşiyê de ye ew grûpên çekdar li benda glopa kesk in ku êrîş bikin. Gelo sînaryoyên li pêş Rojavayê Kurdistanê yan jî bajarên ku gef lê têne xwarin çi ne? Spas ji te re û ji temaşevanê ARKê re. Bi rastî ev di dema dawî de pir gef û pirkirina a hêza ji her alîkî tê kirin. Lê wek xwendinek siyasî jê re mero lê binere, ev çima di vê awartê de ev ev gefana bêtir dibin û metirsî bêtir ê? Ge em vegerin hinkî yek di civata a civîna Neteweyê Yekbûyî a gil çêbû li New Yorkê dema dawî de li wê demê dî îhtîmama a navdewletî bi rewşa Sûrî kêm bûye. Weko anî ziman jî rejîma Esed hinkî vediger meydana a siyasî û ew zinar lê kêm bûye û çi di warê herêmî de û ê navdewletî de û ew komîta a a destûrî a çêbû me dî Peterson mixabiniya xwe da xuyakirin gav nehate. Ev ji alîkî ji aliyê din de Tirkiye Tirkiye dozê li Amerîka û Rûsa dike ku îltîzamê bi wan peymanê xwe û sozê xwe bikin ji ber Amerîka berê rêkeftinek navbêna Amerîka û Tirka de heye no qesed 32 kîlometr dûrî hidûdê Tirkî keve lê Rûsa wek dibêje demanat nîdan hinkî bi dawî xist. Îro bi ro Tirkiye fişarê dike dextê dike di vî canîbî de. Qesed Qesed nikarî û heta aneka wê elaq wê têkeliyê xwe bi pkk re qut bike û ew jî wek daxwazek Tirkiyê Emerîk Emerîkî li ser dişixulî ew jî bi cî nehatiye. Emerîka wek wek dewlet siyaseta wê bera em xweş nas bikin bi hevbendiyê xwe ê stratîcî re disekine bi kesê ê tektîkî re ew merhela wek bêjin wezîfî ye. Lê bi ev îro bi qesed re ev tê îstixdam kirin. Wek te anî ziman ji bo pirsê ino ev gefana pir in bi rastî ev ji kengî hatin piştî piştî ew civînê ê Soçî ê a navbêna Erdogan û Biden me dî ew gefana bêtir bûn. Baş e yanî Mamosta Îsmaîl niha senaryoya herî nêzîk çi ye? Vegera rejîmê ye te jî niha behsa rêkeftina 32 kîlometran te kir. Yanî malper ji hin jêder behsê dikin ku Rûsya jî daxwaz ji Qesedê kiriye ku vê rêkeftinê cîbicî bike û 32 kîlometran paşve vekişe. Senaryo çi ne gelo? Derbasbûna Tirkiyeyê ye, vegera rejîmê ye yan ev dever wê di bin hejmûna Amerîka de bimîne? Senaryo a geleke a bêtir mero dibîne û li ber çav bi wê Tirkiye wê wê derbas bi lê Tirkiye wê ew bê bê erêkirina a Tirka û a Rûsa Tirkiye vê muxamerê nake lê ez bêm Tirkiye wê bêtir ev devera Eyn Îsa, Til Rifet, Minbic ev bêtir a gi muhtemel Tirk derbas bê û nexasim Amerîkan li wê dekê tune ev jî wê diriya bazara re be bazar mumkin rejîm û Rûs jî karibin bi bazarê bi tirkar bikin ser mesela a a Idlibê. Yanî ev sînarya êk anha bêtir mero dibînî wê mumkin her serî lê a a gelekî wed'ê wê nexweş bi û wed'ê êk bi rastî rewşa a a aloz bi wek a me wek a Kurdê Sûrî wê ew rewş wê xerab bi ew jî bi rastî netîca siyasatê PYD'ê û û kontrkirina Rojavaya Kurdistanê ji qîbelê PKK'ê de Baş e. û em dibînin di di Baş e. Mamosta Smaîl tu dibêjî egereke mezin heye ku Tirkiye êrîş bike. Yanî tê wê wateyê ku senaryoya Efrînê, karesata Efrînê û Serêkaniyê wê dubare bibe. Wekû tevgera Kurdî, çi ji tevgera Kurdî bi giştî tê xwestin li Rojavayê Kurdistanê bike? Heta ku ev sînaryo dubare nebin. Bi rastî wek tevgera kurdî a siyasî bêtir Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja ji destpêkê de em dibêjin ev metirsî ser Rojavayê Kurdistanê heye, em dibêjin divê PYD dev ji van siyasat û kiryarê xwe berde, divê PYD divê divê pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve, ev îro tê ki Tirkî derbasî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe, muberratê Tirka in û pkk îro li ser Eger Mamoste Smaîl eger pkk derket eger pkk derket û PYD ji dev ji siyasetên xwe yên şaş berda ev gef û tehdîd namînin gelo yên Tirkiyê? Ev gef û tehdîd Tirkiye bazaratê wê ne bes bi Kurda re ne, bi Kurda re ne, bi Rûsa re ne, bi Emerîkana re ne lê lê di baweriya me de ge pkk vegere ji Rojavayê Kurdistanê derkeve de ji van kiryarê xwe berdê PYD vegere vegere sefa Kurdî Qendîl dûrî Rojavayê Kurdistanê bikeve ev metirsî wê pir kêm bibin û ev daxwazeke a Encûmena Niştimanî Kurdî gava em dan û stendinê bi wicûda wek dibêje grantorê Emerîkî dikin em dibêjin Rojavayê Kurdistanê ti îstiqrar tê çênabû bêtir di min metirsiya de ye talema pkk ew tedaxila wê di Rojavayê Kurdistanê de. Belê. Birêz Îsmaîl Reşîd, Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.